Silêman dema te baş be. Heta kîjan astê xelk ji vê sîstema heyî razî nin? Rêveberî çi dibêje? Ev çend roj ketiye miryetê û kî pê rabûye kerem bik. Dem baş Aras. Bi rastî jî ji bo pirsgirêka nan û çareserkirina wê kar û xebat gelekî hate kirin. Yek ji wan got ev navpêçê got li bajarê Hesekê bibe girêdayê kooperatîfa. Bi rastî jî kar û xebatên pir mezin hate kirin ji bo pirsgirêka ku em bêjin îhtiyaciyê her navpêçekê ji ard were peydakirin. Bi rastî jî gelek destdirêjî jî dihat çêkirin ji bo wan jî gelek muxalefat hate kirin. Li aliyekî din jî ji bo rojane nan bigihên em bêjin komîna û li xelkê wer belakirin ji ber ku pirsgirêka nan ku germ ji nanpêçê derdikeve heta digihê komînê heta li welatiya tê belakirin ew nan gelekî yanî xera dibe nema tê xwarin. Ji bo vî tiştî jî gelek kar û xebat hate kirin. Meclisa em bêjin em bêjin Komîta Aborî ya girêdayî Meclisa Bajarê Hesekê bi alîkariya em bêjin kooperatîfa ev gav dest pê kir ji bo rojane nan were belakirin li ser komîna û ji bo bigihê hemê welatiya rojane were belakirin. Bi rastî jî ji bo em jî nuha li kooperatîfa Roj ya li taxa Til Hecer in, ew jî bi xwe nanpêça Roj e. Li vê derê jî bi xwedê bi a rast wek em dibînin cûdeta nan jî hatiye guhertin ji ber ku kar û xebat gelekî bo wê hat kirin. Em bêjin hinek ji bo em ciyê nanpêçê hat guhertin, gelekî temîr jê te hate kirin ji ber ku ev nanpêç em bêjin zêdetirî 50 salî hatiye avakirin, gelek pêwîstî hebû ku wer nuhkirin, gelek em bêjin perçê wê jî hate peydakirin û ketiye xizmetê heçar em bêjin heçar firnê wê ê tê de kar dike û xebat dike, heçar jî dixebitin ji bo rojane nan bigihên xelkên welatiyên Hesekê. Ji bo vê gava hate kirin ji bo bajarê Hesekê bû hatibû ava destpêkirin. Demek nêzîk de jî ew ê hemê nanpêçê girêdayî bajarê Hesekê jî ew ê vê gavê dest pê bikin ji bo rojane nan bigihên welatiya. Ji bo agahiyên bêtir em ê Komîta Aborî ya Meclisa Bajarê Hesekê Ciwan Ehmed bi me re ye. Ew ê zêdetir ji me behsa ev gava ku avêtin ji bo rojane nan li komîna wer belakirin, kar û xebat ji bo wê çi hate kirin, peydakirina an ard ji bo rojane û hinek tecawuzat hebûn jî, muxalefat hebûn jî wan ji bo hinek nanpêç hebûn wan muxalefe kirin ji bo kes nekeve şaştiyê û nanên hemû welatiyan rojane bigihên wan. Destpêkê dema xweş be. Dema we xweş berê giştî yê silav û rêz ji televîzyona me îro nahîr e. Em ji xwe em karin bêjin wek bilyara belakirina nan a rojane di hundirê bajarê Hesekê de yanî bi rastî kêmanî ev heye nêzîka destpêka 2024 ev bilyar hat wek meclis tenfîzî bilyar li ser asta Cezîrê giştî hat rewşa Ama tiştekî li vê navê hebû wek Hesekê. Hesekê bilyar Hebkî axirî mersela belakirina rojane wek em bêjin gor ehsayê gil di nav destê me de di hundirê rewşa me yê bajarê Hesekê de diriya komîna re ehsa hatibû. Ew kêmanî di wê ehsayê de wek nan wek ard hebû. Yanî pirê caran me hewland em debit bikin li gorî wê em îyar bikin. Bi rastî wek tu bêje li gorî ehsa di nav lipê me de wek komîta aborî nehat Tebqandin gor arda ardeke di nav destê me de ê rojane. Ji bo wilo ji xwe me gelek civîn û gelek bilyara me nîqaş kirin, me gelek civîn jî li ser da hildan. Me got em vê vê bilyarê em bitebiqîn wek xwe wek hemî bajarê be hundirê meclisa me ya Avca Cizîrê de. Li gorî wê me komîtak ava kir. Ji xwe ev komîte diriya meclisa me ya Hesekê, rêberiya meclisa Hesekê ev komîte rabû eyar kir. Endamê vê komîte ji xwe jê endam ji endamê me meclisê ne. Ne endamê komîna û mu'temedînan e. Ji xwe ev endamê me meclisê li gorî wê hatin eyarkirin her sê endam di hundirê taxekê de. Bi rastî ev ehsaya nêzîka çar meha heya çar meh û nîva pê re bûn. Li gor li gor rakirina wanî ehsayê û tetqîqa li ser çêbû li ser defter aîla di hemû meclisê me wek Hesekê em karin bêjin 11 meclisê me yê taxa hene. Ji xwe li gor wan meclisê taxa hevalê me ketin û eyar kirin di hundirê komîna de yek bi yek. Ehsa çêkirin. Berî nêzîka me hûnî dike ew ehsa ji xwe selimandin. Me li gorî wê me ehsa xwe tetqîq kir. Li gor wê tetqîqê kêmanîk hindik mabû. Me li gor wê. Bitaqe hebûn, bitaqe hebûn ê me yê muesseseyê me denî. Ew bitaqe me sekinandin. Bitaqe hebûn wek dibêjin kêmanî hebû me kêm kirin. Me tetqîq kir, me zebitê muxalefata kir. Gelek mu'temedîn yanî wek em bêjin tezwîr hebû. Me li gor wê iyar kir, me li gor wê tetqîq li ser. Ser vê astê biryara me hat iyarkirin. Me nîqaş bi rêveberiya bajêr kir û li ser wê astê me iyar kir. Ji xwe eyarkirina me jê re em rastiyê min gelekî exirîn kêmanîk bû ema li gorî wê kêmaniyê jî me eyar kir me nehişt em têkevin şaştîkê di û li gorî wê em milet miticawab bû yanî hinek rexne hene em nabêjin na rexne ne wek tê bêjin pêşerojê de em karin li ser bisekirin ji xwe ana aliya me tewzî'ê ji em karin bêjin ji ji şexsekî heya pênc şexsa rebta distîne halê hazir ji pênc şexsa heya deh şexsa di rebta distîne. Her pênc şexs ji xwe re taksînin tê eyarkirin. Ji xwe ana li gorî wê em eyar dikin, em nîzî ehsayê bibin carekî din li gorî muwafeqatê li cem me em hebkî teng bikin em ji yekê heya sê şexsa em bikin rebtak, yekê heya pênc şexsa em bikin rebtak pêşerojê din înşallah em karin vî karî rabin. Îro çend roj ev biryar ketî merêyetê? Em karin bêjin ev îro roja heftayê yanî wek îro roja lehdê roja hefta hatiye eyarkirin. Kêmanîn hene li cem me wek mu'temedîn in, hinek hen heya niha di hinek taxa din hene sîlam nakin nan dibe em ne bilyara rojane re nin milet nayê nanê xwe nabe yanî em hêvî dikin û miletê me jî alîkar bin bi me re yanî pirê caran miletê me gor daxwaziya wan yanî dir nan tînin rojên hazir bin rojên ne hazir bin wilo dikevin kêmaniyê de bi îtîbar Rebta rebta bi 3000 ye yanî mu'temedînê me jî dikevin kêmanî û mecalisê me jî dikevin kêmaniyê de ji xwe li roj bi roj em ê demê pêş de em ê li ser vî mewdu'ê jî bisekinîn û em ê li ser vî daxivîn. Bi rastî jî te behsa milet kir. Em bixwazin rîfleksa wan îro heft roj ev biryar ketî meriyetê û heft roj jî em karin bêjin 90 sedî taxên bajarê Hesekê rojane nan lê bela dibe. Gelo milet dibên çi? Yanî ev biryar Gorî wan baş e, ne baş e, ji ber ku gelekî gazin çêdibû, digot nan du roja dimîne, zehmet e, rojane were çêtir e, hûn dibînin û gorî danû stendina we bi komîna re hûn dibînin milet çi dibêjin? Milet, rastî milet me rexne dike yanî milet ji destpêkê de dixwest ger tiştaya hebe, bilyara hebe xaseten di demê me yê ana de yanî demê me ana heraret dike heya 47 48 Yanî rastî nanê rojane bi xwe li cem milet iş dibe, tahm dikeve di vî cewê hana de. Milet gelekî alîkar bi me re alê wilo. Ema me ku me got yanî kêmanî li cem hebek li cem mu'temedînê me heye. Nû bi îtîbar hamşêr bi hêwan serê rebtê 75 wereqeyî. Ev mewdu'a ya jî wek dibêje em pêşerojê de em ê bigihîn astekê nû em ê ji wê jî xelas bin. Li bajarê Hesekê ana vî sîstemê ketî meriyetê. Gelo derdorê bajarê Hesekê demek nêzîk hûn ê vî karî bikin? Ji xwe wek derdorê bajarê Hesekê em karin bêjin meclisa me ya bajarokê Til Tewîl me meclisa wan li gorî wê eyar kirine ew jî bûyî rojane wek taxên Xirbet Ilyas hene aîdê meclisa Sifeya ew jî li gor wê hatiye eyarkirin. Ro bi ro û hem bi hem em ê meclisê xwe yê ê bajaroka jî têxin vê biryarê de. Spas ji bo we. Sax be spas. Belê Aras, mêvanê me heme tişt ser vê em bêjin sîstema belakirina nan ya rojane Behs kir em ê hinekî behsa nan bikin. Bi rastî jî berê demekê jî gelekî gilî û gazin ji bo nan dihat kirin. Em ê nanekî pêş hemû temaşevanê xwe jî bikin. Ji bo qemirandina wê jî nan baş bûye. Bi rastî jî wezna nan yan jî got giranbûna nan jî rojane her saeta jî tê weznandin ji bona yanî em bêşaştî jî nekevê. Yanî heta tu kanibêjî jî belavkirina nan û cûdeta nan li bajarê Hesekê gelekî baş bûye. Ji xwe ev biryara ku rojane were belakirin di dema havînê de gelekî baş e. Wek ku em dibînin û ku danû stendina me jî bi komînan re ji ber ku dinya germ e, tim kerebe jî tune, ev nanê hanê jî zêdê rojekê dimîne tirş dibe li malê. Lê rojane were belakirin îstihlaka em bêjin rojane bi baştir e. Ji xwe piştî me got nan hat û bû girêdayê kooperatîfa jî bi rastî jî gelekî kar û xebat hate kirin ji bo cûdeta nan, ji bo nan zêdetir wer pêçandin rojane û li bajar wer belakirin. Ji bo sîstema belakirina wê jî îro heft ro ketî meriyetê li bajarê Hesekê. Refleksa gelê bajarê Hesekê jî gelekî kêfxweş in bi vê sîstemê û dibêjin êdî rojane nan em bêjin li ber desta be û nanê germ bigihên hemû komîna ew tiştekî gelekî baş e. Bi hêvî ne yanî bo bajarokê girêdayî bajarê Hesekê jî weke Til Temir, weke Zirgan. Wek ev gundewarê ku girêdayî bajarê Hesekê ev sîstem jî ew jî têke meriyetê. Berê belê aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo parvekirina van agahiyan derbarê vê yekê de. Pêvîne ku hemû pirsgirêkên di nava civaka me de ji hêla Rêveberiya Xweser weke çawa pirsgirêka nan hate çareserkirin ew jî werin çareserkirin.